Belgeya taybet ya civîna di navbera Kurd û kemîneyên olî û netewî yên nav Sûriyê gihişte Tora Medyayî ya Rûdaw. Li gorî wê belgeyê Kurd û pêkhateyên Sûriyê li hev kirine ku sîstema wî welatî federalî be û herêmên federal li seranserî Sûriyê werin avakirin. Di nava her herêmeke de jî destûrek û desthilateke xwecihî hebe. Her weha zimanên Kurdî, Erebî, Aşûrî, Turkmenî zimanên fermî bin. Alle Sprachen haben. Ev dîmenên berî mehekê yên nûnerên Kurd û kemîne û pêkhatên olî û neteweyî ên nav Sûriyê li Stenbolê ne. Lê belgeya ku li ser li hev kiribûn taybet gihişte tora medyaya Rûdawê. Kurd û pêkhate û kemîneyên nav Sûriyê li ser sîstema Sûriya siberojê mafê Kurd û pêkhateyan li ser gelek xalan li hev kirin. Ji xalên giring jî divê Sûriya dewleteke federal be, zimanên erebî, kurdî, asûrî û turkmanî zimanên fermî bin û destûra Sûriyê de bi fermî îtîraf bi hemiyan were kirin. Nasnameya Sûriyê jî nasnameyeke hevbeş û hevpar be ku hemû netewe olên nav wî welatî xwe tê de bibînin. Her wiha samanên Sûriyê jî bi wekhevî werin parvekirin. Lê tiştên balkêştir ew in ku sînorê her herêmeke federal were destnîşankirin û destûr û desthilatên taybet yên herêman hebin. Parlemana Sûriyê jî ji du odeyan pêk were, odeya yekem biriya hilbijartinan xelk nûnerê xwe hilbijêrin, di odeya duyem ya parlemanê de nûnerên her herêmekê hebin, odeya yekem ya parleman çi biryarê bide divê odeya duyem ya nûnerên herêman li ser razî bin. Li gor belgeha taybet ya civîna meha derbasbûyî ya Kurd û pêkhateyên Sûriyê, siyaseta derve, ertêş, bergirî, dirav, regezname, plandanînê ji erkên hikûmeta îtîhadî bin. Wekî din erkên herêmên nav Sûriyê ne. Derbarî jinê de jî divê rêjeya beşdarbûna jinê 30% be, jin û zilam jî di maf û erkan de wek hev bin û di cihê biryardanê jî li ser asta hikûmeta îtîhadî û desthilatên herêman de her bi rêjeya 30% beşdar bibe. Bradost Azîzî, Rûdaw. Ji bo gotûbêjkirina vê mijare niha ji Berlînê Siyamend Haco yek ji beşdarên civîna Stenbolê û endamê Komîteya Peywendiyên Derva ye ENKS'ê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş birêz Siyamend, piştî vê belgeyê hûn ê çi bikin? Yanî mebesta min ew e ku ti tîmek we pêk aniye ji bo têkilî û peywendiyên navdewletî re bikin an jî di warê pratîkî de vê plana xwe hûn ê çawa bi cih bikin? Dem baş serçava ev civîna pêşî bû ku Encûmena Nîştîmaniya Kurdî Komîtewa Têkiliyê Derve bi kêm neteweyê Sûrî re kirin. Baweriya me de gelekî girîng e em weke Kurd kêm neteweyê li Sûrî hene em pev re karibin sistêmeke nû federal di belgeyê de gotina federal nehatiye bikaranîn, gotina yekgirtî hatiye bikaranîn bas em pev re şirîka ji xwe re çê bikin ji bo daxwazê xwe ji bo Sûreke federal em pêk bênin. Wek em got civîna pêşî bû heyva niha civîn berdewam e em ser vê belgeha nakê kar bikin û piştî Ev belge xilas bû, em ê danûstandina bi opozisyona erebî re kin, opozisyona sunnî û welatê ewropî, amerîkî û Demestûra em ê mihawele bikin, grûpa Demestûra re jî rûnin û em vî va belgeyê xwe yanî ev tiştê em ser lev hatine em pêşkêşî wanakê bikin. Baş e birêz Siyamend plana we de heye bi awayekî taybet hûn va encamên vêyan civînên xwe yên ya ku çêbû yên pêş de ji ku wê çêbibin bigihînin şandiyê taybet bi krîza Sûriyê Stêvan de Mistura ji ber ku ew jî serpereştiya danûstandinên Cinêvê dike. Wek em got, em ê vê nakê 100% bikin, bes heyva niha workshopeke dî heye, belge hê em ser kar dikin, ev 23 xal. Em ser lev hatine bes hê gelek xalê dî hene me hê guftûgo nekirine divê wanakê guftûgo bikin û piştî me ev nakê kir em ê ew grûpa hazir bê di va werşê em bikin wê bi opozisyona Sûrî ya Sunnî re rûnê wê va xalê hanakê bi ware guftûgo bike û gava siya ewa bi Demestûra re tîma Demestûra re rûnin. Birêz Siyamend li gel wê hevdîtin û rêkeftina we li gel wan aliyên kemîneyên olî û netewî yên Sûriyeyê, yanî di wê workshopa ku we behsa wê dikirî de wê ew tenê beşdar bibin an wê kesnê din tevlî bibin û giraniya wan pêkhateyên li ser erdê li Sûriyê çi ye, yanî dikarin çi bikin? Kesê hazir bûn hejmarek ji Aşûriya Suryaniya her du hêzê mezin yê her du aliye hazir bûn di werşê de nûnerê wan akê wê dê bûn Turkman hazir bûn ew jî ji serokatiya Encûmena Tirkmanî Du kes hazir bûn û yekî dî jî hazir bû. Ew nakê di îtîlaf de ye Turkman. Wekî dî Durzî, wek em dizanin Durzî ti tevgerê tevgerê wayî siyasî nînin. Ji loma kesê naskirî hatine dawkirin. Di wê werşê de pênc Durzî jî hazir bûn. Wekî dî Kurdê Îzîdî jî Seroka Encûmena Îzîdiya Xweha Mizgîn hazir bû. Îsmaîlî jî yekî Îsmaîlî yekî Naskirî Îsmaîlî hazir bû. Îsmaîlî jî weke Durziya tevgerê wayî siyasî nînin. Ez bawer dikim kesê hatin û pênc hevalê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî pêşdarî vê werşê hanakê bûn. Ev didê xuyakirin hêzên herî mezin yê kêmnetew di wê werşê de hazir bûn û ser wa xalê we gotin di werşê de lev hatin. Belê zor spas, siyasetmedar Siyemend Hac û endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurd Sûriyê ku tu ji Berlînê li gel me bûyî.